Navên Berxwedan Rojhilat û hemlek ku me dest pê kiriye heya niha û gundekî me rizgar kirine bû 22 gund û ev gundê Lehma me ew kir şevê din jî ev gundê vê derê me xilas kiriye Ne'mê ye gundê Ne'mê û gundê Ne'mê hevala saet deha de dest pê kir deha de hevala dest pê kir saet siya de hevala gund ji dest wana derxist. Perçûmê bi dijwar çêbûn û vê perçûmê de nêzîkî 10 hev cenazeyê wan ketin destê me. Cenazeyê wan jî hemû zaten vê derê ne, vê ortalıqê ne xuya dikin û hinek em bêjin teqînî jî anîn çêkirin. Nêzîkî sê teqîniyan anîn çêkirin vî mirî de û her sê teqînî jî negihîştin amaca xwe rê de hevala ew kir îmha kir. Û hedefê me ne tenê heya vir e, hedefê me jî heya Tirhemîş em dewam dikin. Û moralê hevalê me jî, serkeftinê hevalê me jî ji bo me û ji bo gelê Kurd û gelê Ereb hemûyan e. Ne ji bo tenê em bêjin gelê Kurd e. Ser wê esasê jî em ji bo hemû ka jî serkeftin dixwazin. Şerê me jî em dewam dikin. Em serkeftin ya YPG'ê heya dawiyê jî em ê ser bixin. Ew nana hemû jî hevala kişandine ew niha vê derê ne dikarin bikişînin jî cenazeyê wan ji xwe vê derê ye. Sê hevê wan birîndar maye emîrek wan ye. Ew jî niha pişt wê gundî ye heval aniha jî lê dixin ew wan jî îmha bikin. Siyarek wan jî hat zelî bi xwe biteqîne hevala lê xist ew jî teqand. Ew wan jî niha wê derê mane her sêk jî vê derê ne. Cebxane 10 8 qilêş 20 fîngek bîksiyek e. Û me cebirxana wê mermiyê wê û 10 hev jî mayîn. 10 hev jî mayînê ki hazir kiribûn ji bo biteqîn ew hemû me derxistin dest me danin.